Komeleya Ankayı di sala 2022 da li navenda Enqereyê ji alî Komek Kurd ve hat avakirin. Anka dixwaze Kurdî him bike û biparêze. Her wisa dixwaze hem Kurdî fêr bike û hem jî hejmara mamosteyên Kurd zêde bike. Kursiyerên komeleyê ji gelek aliyên ciwakê pêk tîn. Ji zarokên temel biçûk bigirin heta kesên emir mezin û ji jinan bigirin heta mêran û ji xwendekaran bigirin heta kesên kar û pîşeyên cuda di Ankayê de fêrî Kurdî dibin. Rêvebir û mamosteya Zaravayê Kirmanckî, Ferîde Akturan dibêje her diçe li ser daxwaza fêrbûna Kurdî eleqe zêde dibe û derbarê dersan de wa diaxive. Serê sifteyên hûn zaf nêzane insana ten tersay o semetre kemê bî hêdî alaqa vê şîbeno hem dersama hîrê Zarawana danê Kurmancî Kirmanckî Soranî hîrê heme Zarawana est vê şîcî Kurmanciyê polên dema sinifên dema Kirmanckîye yew Soranî est êbînî Kurmancî hîrê astêma heta 4 astêma astu destpêk asta yewin duşto yewin duşto duyun hîreyîne yekî îne serkewtê bê ê wendekararê ma pola. Her wisa rêvebir û mamosteya Zaravaya Kurmancî, Ayfer Akguman jî derbarê hejmara xwendekar û taybetiyên wan de van agahiyan dide. Nêzîkî 305 em dikarin bêjin, belkî daha zêde jî dibe. Xwendekarê me beşdariya wan baş e. Her çi diçe zêde dibe ewa jî me kêfxweş dike. Beşdarî çawa ye xwendekar gelek in, parêzer hene, endezyar hene. Caran bijîşk jî tên polê de cih dikirin, fêr dibin. Yê temel mezin jî hene. Koma axaftinan da temel mezin jinên malan aniyê mal nişîn bûne tên rûdinin em bi hev re diaxivin îca zimana xwe pêş ve dema xwe bi Kurdî derbas dikin ewa me kêfxweş dike gelek. Her wisa rêvebir û mamosteya Zaravaya Kurmancî, Ayfer Akmugan jî derbarê hejmara xwendekar û taybetiyên wan de wan agahiyan dide. Wekî din komeleya Anka ne bi tenê zimanê Kurdî hîn dike, heman demî li ser perwerdeya hin beşên hunerî jî kursan li dar dixe. Ev komele rojên taybet weke pîrozkirina roja zimanê Kurdî ya Panzê Gulanê şeva Yeldayê li dar dixe û her wisa şevên dengbej û çîrokbejan jî saz dike. Niha vê komeleyê jinên Kurd bi rêve dibin û ji rêveberiyê bigirin heta mamosteyan jin di xebata komeleya Ankayê de cihê xwe digirin. Niha vê komeleyê jinên Kurd bi rêve dibin û ji rêveberiyê bigirin heta mamosteyan jin di xebata komeleya Ankayê de cihê xwe digirin. Mamosteyên li vir bi dildarî dersên Kurdî didin û komele ji alî aboriyê ve bi piştgiriya kursiyeran karê xwe didomîne.